Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê mijara me îro ji xizmetguzariyê di çarçoveya projeyên 2025 an Şaredariya bajarê Qamişlo berdewam e di karê çaksazkirina riyên bajêr bo ku em bêhtir nas bikin ka di kar de gihane ku derê çi kolan bi dawî kirine ev agahî û bêhtir em ê nas bikin ji Birêz Xalib Ehmed ji beşê lêkolînan a Şaredariya bajarê Qamişlo bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Roj baş mamoste. Roj baş, roj baş. Sal. Belê spas ji bo tevlîbûna te. Destpêkê mamoste em nas bikin ev helmeta han yan hemla we ya çak sazkirina riyan û ziftkirina riyan ji kengî dest pê bûye gelo li bajarê Qamişlo? Dem baş hevalê em belişîn teqrîben meşruê me terqîata ji meha heşta ve. Meha heşta dest pê bûye. Em belişîne terqîata me meşruê me kemiyeyê nake 2600 metre mukab e. 2600 metre mukab ev yê giştî ye. Belê ev yê giştî hûn ê li ser kar bikin yan yan ta niha we bi dawî kiriye. Ev kemiye lazim em pêk bên yani 2600 ev ma kemiye ya icmalî ya. Erê em belişîn ji û mudeta wê nake çar meh in 120 roj in. Yani ser hîzama hîzama cinûbî ew terqîatê me ma qesasa belişîn ev noqtê me xiraba ma qesasê belişîn em qisandin. Û wilo destpêkê heta em gihane dewa Qermotê jî em belişîn bi aliyê xîzama şîmalî de. Ew xerbî û şîmalî jî ew der jî me belişîn me xilas kirin. Yani niha muşrayê me kemiya wê nakê xelas bo tişteke besît maye. Aha wan ber bi dawî diçin di vê proje di vê hemlahan niha ji sedî nêzî çiqasî karê we bi dawî bûye? Ji sedî teqrîben 95 yani. 95. 95 ji sedî û ji xwe va bû çar meh. Teqrîben bû çar meh û li gorî plana we gerek bi dawî bibe. Niha kolanên ku manin wedayî li ber çavê xwe ku hûn ê di vê qonaxa dawî ji kar hûn ê li wan kolanan kar bikin kîjan kolan mayî ji bajêr? Xwedê heval ew ew berî qesasa ye me qeşara heye me qeşar ku qisandin ser ser şeş heft santên ew lo ji bo paqij bikin zistama xwe bigirin. Aha em nas bikin ji te mamoste Xalib niha ev bêhtir pirsgirêkê meşakilê riyên bajêr rastî we tên çi cureyên wan meşakila heye em ji te nas bikin û çawa hûn wan pirsgirêkên riya hûn çawa zift dikin qonaxê wê çawa ye? Hizamê şixulin te hizam şer'a û na forena yani ew meşakilê nebûn. Aha. Wekî dî di fir'iyata de nava bajar de lûçek meşakil hene ji ber ku şer'ê wan teng in zehme heye. Bes hizamê de me tê nedîtin dabita me re bû yê yê miror me re bûn yani alîkariya me dikirin. Ti zehmetiyê wilo nebû. Baş e, niha ew kolanên fir'î yên ku te gotin hinek pirsgirêkê riyan hey bêtir şikestin bû, şare bi temamî xerab bû, dema ku hûn tên şareekê zift bikin yan çaksaz bikin yan biriqeînin, hûn çawa çê dikin ev mesela ku hûn biriqeînin ji yan hûn wê kolanê ji nû ve zift bikin, çi hûn çi dikin di vê karî de, di vî karî de? Avaya em nake em nake destpêkê divê yanî werê em aliyatê me tam qeşareya te dît em diquseynin ji bo zifta me xwe xweşik xwe bigire em goneyê qusandin ew zift xweşik xwe nagirê cihê xwe. Belê. Erê. Wekî dî şolê me tiştek pêşiya me zehmetê nebûn. Aha. Baş e niha ew ew. Zifta ku hûn bi kar tînin yan îsfilta ku dema ku tê bikaranîn di di van terqîan de yan çêkirina kolanan de hûn çawa ji cûda wê diekidin ji em bêjin rewşa wê fenî hûn didin dibin mexberekê gelo ji bo hûn nas bikin çiqasî baş e ev zifit berî hûn deynin di kolanan ji bo dema bê dîsa jî neşke û dîsa jî hûn ji Ji dîsa jî hûn caberî xwe bidin kolana û dîsa jî hûn kar bikin li ser çaksazkirina wan riyan. Em beriya destpêk ziftê bikin em kemiyekê jî dibina mexbarê, mexbar heye tehlîlê min mêzem ka ev madde maddeyê na nav hev de mezbût in. Mexbera Cezîrê navê wê? Mexbera Cezîrê ye? Aha baş. Erê. Û ser vî esasî em em dişixulin. Wekî dî jî yanî meyla wê ne hebû em av av gelekî tehlîlê dikem meyla wê hem ser xwe hata ava wê nabî av ne cem'ê zifta tiştek pê nayê yani. Belê. Baş e niha ta niha wek kemiye ne wek mesahet wek kemiye we çiqasî zifit we bi kar aniye di vê projeya han de ev çar meh? Ev meşru'ê me ye mecbûr ziftî jî heye ew jî şara kamil ew jî teqrîben dawiya wê nake tişteka me maye em teqrîben ji 33 kîlometr ji xwe metre mukab ew jî teqrîben 28 28 29 metre Mukab hatiye nefizandin. Yani ew jî nisbet me, nisbeta besît me ye. Belê. Yani şoxlê heştê Baş e, di dawiyê şoxlê heştê sedî hatiye nefizandin ew jî. Baş e. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî birêz Xalib kerem bike. Xwedê em spasiya we dikin û saeta we xweş û wekî dî elhamdulillah karê me baş bû. Belê. Saeta te jî gelekî xweş spas ji bo te Birêz Xalib Ehmed ji beşê lêkolînan a Şaredariya Bajarê Qamişlo bi riya telîfonê tu bi me re bû gelek spas ji bo te.